Rejîma terorîst ya Cûhiyan piştî êrîşên xwe bi dawî kir û duçareyê xizîmetê bû li Gazeyê enqazên mezin hîşt. Siyonîzma çeteya terorê mekteb, xestexane, karxane, cihên sivîl û avahiyan hedef girtin û tev xera wêran kirin. Li Tirkiyeyê nîqaş tê kirin ku dibe ku Siyonîst dîsa êrîşên Filîstînê bikin û qatlîamên mezin rast bikin. Ji bo vê yekê jî tê xwestin ku gavên emelî bê avêtin. Ji bo qatlîam neyê kirin xel dibêjin ku. Hebûna radarên Kurecikê li Tirkiyeyê dîsa hat rojevê û di rojevê de ket rêza yekem. Ev barege û radara hanê di destê Tirkiyeyê de firsenda herî mezin e. Wexta ev barege hat vekirin, Tirkiyeyê hinek şert û merc dan ber Emrîkayê. Lê digel vê yekê vê baregeha radara Kurecikê îşgalkerê Siyonîst hêj diparêze. Ev baregeha Kurecika Malatyayê Siyonîstan ji fuzeyên balestîk diparêze. Malûmatên vê derê ji Siyonîstan û welatên xwe firot yên Kendavê re tê parvekirin. Ev radara vê derê ji radarên din gelek gelek cuda û muhîm e. Hedef û armanca vê radarê, NATOyê ji fuzeyên Rûsya û Îranê diparêze. Lê rejîma îşgala Siyonîst ne di NATOyê de ye. Digel vê yekê rejîma îşgalê Emîrtiyên Erebê a Yekbûyî û rejîma Siûd jî xistî vê çerçoveyê. Baregeha Kurecikê 1000 kîlometreyî bi 120 dereceya dibîne. Fuzeyên dûrê 1300 kîlometreyî dibîne û bê tesîr dihêle. Pisporên siyasî dibêjin, ev yek firsendek ji bo Tirkiyeyê ye û li dijî rejîma îşgalker a niha li ser masayê disekine. Lê dîsa dibêjin heta niha çima ev firsenda bi kar neaniye. Pispor her wiha dibêjin, ger Tirkiye vê firsendê baş bi kar bîne, wê di serî de îstîbarata Emrîka û Siyonîstan gelek îstîbaratên welatan kor be. Digel vê yekê Tirkiye bertek û nerazîbûnê xwe nîşanê Siyonîstan dide. Bangê li welatan dikin ku bila gavên muhîm bê avêtin. Lê dîsa jî Tirkiye dengê xelkê ku dibêje bila baregeha radareya Kurecika Malatyayê bê girtin, nabihîze û bêdeng dimîne li hemberî van taleb û xwestikan.